Hêrs û xemgîniyeke mezin em weke Meclisa Malbatên Şehîdan a Cezîrê wan êrîşên ku li dijî pîroziyên me û sembolên rûmeta me li herêmên ku hêzên me jê vekişiyane şermezar dikin, li wir goristanên şehîdan rasî talan kirine û xerakirineke sîstematîk a herî kiriyet hatine ku ev yek binpêkirineke eşkere ya rûmeta şehîdan û nirxên mirovahiyê ye. Ev kiryarên kiriyet ên ku şikandine kêlên gorên lehengên me yên ku canê xwe di raya azadiyê de dane dikin armanc. Ji tevahî cîhanê re isbat dikin ku ew aliyên destdirêjker bi wê hişmendiyên xwe ya pêşverû ya ku ji şehîdên me yên di goran de jî ditirsin, ji pîvanên herî kêm ên exlaqî bêpar in û bi pûçe hewl didin tola xwe ji Mîrsa berxwedanên hilînin. Em tekez dikin ku rûmeta şehîdên me xeta sor e. Her wisa em bang li civaka navnetewî û rêxistinên mafên mirovan dikin ku van binpêkirinan belgê bikin û berpirsiyaran ceza bikin. Em li ber canên şehîdên xwe sûn dixwin ku xerakirina kevrên gorên wan wê biryardarên me ya li ser parastin nirxên wan xurtir bike. Bîranîna wan di wijdanê me de her zindî ye û bi xiyanet û xerakirina nayên tûnekirin. Şehîd namirin!